Em behsa van guherînên keşûhewayê bikin ku bandoreke rasterast li ser gelek welatan kiriye û her ku diçe bi rastî bandoriyên van guherînan zêdetir derdikevin. Baranên xurt di demeke kurt de li gelek welatan zêde bûye, ev jî dibe sedema lehiyan û bê ziyan jî nabin, çi ziyanên canî bin yan jî ziyanên darayî bin. Em behsa welatê Nîcîrya bikin ku li wê derê ji ber lehiyan di encama van baranên xurt û zêde de 117 kes jiyana xwe ji dest dane. Ev dîmenên ku hûn dibînin dîmenên ji Nîcîryayê ne ku li wê derê li gorî berpirsan baranên gelekî xurt bariyaye. Ev jî bûye sedema lehiyê. Herî kêm 117 kesan jiyana xwe ji dest dane tenê li bazarekê li bajarê Mokwa ku cotkarên wî welatî kelûpelê xwe li nava wê bazarê difiroşin. Wate piraniya kesên ku jiyana xwe ji dest dane ew cotkarin ku berhemê xwe, keda xwe tînin vê bazarê ji bo ku bifiroşin. Di dema ku li wê bazarê bûne baranên gelekî xurt bariyane û lehî rabûye hemû tişt hem berhemê wan hem jî canê wan daye ber xwe û ziyanên gelekî zêde li pey xwe anîne weke ku di dîmenan de jî hûn dibînin çiqasî hêza avê û lehiyê zêde bûye ku her tişt li ber xwe biriye. Di van vîdeo wêneyan de ku li ser torên civakî û di medya cîhanî de jî belav bûne em dibînin ku li gelek taxan rêjeya avê gelekî bilind bûye û lehî rabûne xanî di bin avê de mane. Wate ziyanên vê lehiyê li welatê Nîcîrya gelekî zêde ye. Ji bilî van ziyanên canî ku 117 kesan jiyana xwe ji dest dane, hejmareke kesên din jî windane. Neştecihên ku nêzîkî vê herêmê dijîn neçar bûne ku malê xwe vala bikin ji bo ku canê xwe rizgar bikin. Lê her tiştê ku di nava mala wan de êdî ji nav çûye, ew ê ku avê li ber xwe biriye yan jî malê wan tije av bûye. Mokwa nêzîkî 380 kîlometr li rojavayê paytexta Nîcîryayê dikeve.